Eûzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm ve billahi nestaîn. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî bira, ji fezl û ni'metê Xwedê Teala li gel me kirî, ew e heger te enyet bi karekê, şolekê hebit, dê Xwedê Teala li dîf enyeta te dit te heger tu emelî jî nekî. Êk ji wan kara, Pêxember aleyhî selatu weselam bo me diyar dikit, dibêjit, Men eta firaşehu. Bêjit heciyê bête ser cihê xwe, yanî demê nivistinê ye, bête ser cihê xwe ku bimvit. Ve huwe yenwî en yeqûme feyusellîye minel-leylî. Bêjit ewî inyet hebit ku inyeta xwe îna tibit, rabit nivêjê şevê bikit. Rabit şevê bi xwe hinde nivêja bikit, îbadetê Xwedê Teala bikit. Çawa inyet hebit? Yanî dilê xwe de hebit. Bila bi devî jî negotibit. Çimkî inyet cihê wê dil e ne dev e. Yanî demê tu çûyî ser cihê xwe, te inyet hebit tu rabî bi şevê, tu bi xwe îbadetî bikî. Qiyamul-leyla. Belê fexelebethu eynuhu hetta yusbih. Çavê te xelebet li te kir, te neşiya tu rabî, tu yê rabî sehgê spêde ye. Ev e behsê kîşkan e? Behsê sunnetan e, ne behsê ferzan e. Tu yê rabî yê li te bî spêde. Belê niyeta te ew bî ku tu rabî bi xwe îbadetê şevê bikî. Tu yê rabî çavê te yê şiyanê te tu yê nivistî û te îbadet nekiriye. Belê fedlê Xwedê Teala pêxember çi dibêjit eleyhî selatu weselam? Kutibe lehu ma newa. Bêjit dê boyî ê te nivîsîn ew inyeta wî înay. Yanî te inyet bi şevê heye tu rabî, belê tu nerabî, bêjit Xwedê Teala wê inyetê dê bo te nivîsit. Her wesa ne bes inyetê, Ve kane newmuhu sedeqeten eleyhî, bêjin nivistina wî xêr e bo wî. Vêca ev nivistina tu dinivî jî sedeqeten eleyhî, Pêxember dibêjit eleyhîsselatu wesselam, xêr e bo te. Yanî ev çenda te kirî jî tu nivistî jî bo te xêr e. Boçî? Çimkî te inyet hebî, tu rabî nivêjê şevê belê tu nerabî, bêjit bo te hate nivîsînê, li dîv inyeta te înay û nivistina te jî bo te bi xêr e. Ev hedîsa henê Îmamê Elbanî Xwedê jê razî bit sehîh dikit. Vêca gelek bi sanahî ye. Demê em biçine ser cihê xwe, bila me inyet hebit ku em rabin nivêjê şevê bikin. Ev nivêjê şevê dê çil me kit, dê berê me dite Xwedê Teala. Û heger em nerabîn jî belê me enyet heye, dê her bo me ête nivîsîn ku ev kesê henê yê rabî nivêjê dikirîn û ser vê çendê re nivistina me jî dê bo me bi xêr bit. Ev e jî fezleke ji dev Xwedê Teala mirov vê çenda henê ji bîr nekit. Û di mahîkê dê bêjin, Ya Rebbî tu enyetê me safî bike. Ez ser kar û kiryarên me da tu ecrê me bidî ez ser îxlasa me. Welhemdulîllahî Rebbîl alemîn.